Di Rojhilata Navîn hemû aloziyek de heye. Navenda vê aloziya hanê Sûriyê ye. Yanî wekî em dizanin û di salên borî de xwenê dikir, Sûrî bûbû cihekî sîraê ji bo hemû qewetên ku dixwestin berjewendiyên xwe bimeşînin. Û niha jî em di pêvajoyek de derbas dibin ku nexşeyeke nû ji Rojhilata Navîn re tê xêzkirin. Sûrî jî ji xwe ew cihê xwe yê esasî digire û gelek gav hatin avêtin. Yanî gava a herî yekemîn û sereke ew hilwişandina rejîma Esed bû yanî. Ya dîtir mesele em bêjin hikûmeta demkî yan ha ew cihê xwe girt û êdî hemû mefasilê em bêjin Sûrî, navendên Sûriyê û her wekî din jî kete destê wan. Rûxmê em bêjin zêdeyê du sal derbas dibe ku hikûmeta demkî Sûrî birêve dibe lê heta niha aloziya Sûrî berdewam e. Çarenûs jêr nehatî diyarkirin. Sûrî di gelek aloziya derbas dibe, ne tenê aloziyek. Mesela Sûrî di aliyê iqtîsadî de heta niha em dibînin 90% ji miletê Sûrî di bin xeta fuqriyê de jiyan dikin. Ya dîtir di aliyê emnî de Sûrî heta niha zêdeyî du sal e miletê Sûrî tên qetilkirin, tên revandin, tên îşkencekirin û me dît gelek bûyer çêbûn bi rastî çi li Humus bi, çi li Heleb bi, çi li Idlib bi, çi li Şamê bi, çi li Swêda bi û her wekî din yanî. Yanî daxilê Sûrî niha bi rastî jî di xeleyanekê de ye, di sîraekî de ye. Her wiha jî di aliyê siyasî jî ev alozî berdewam e. Bi rastî jî piştî hilwişandina rejîmê miletê Sûrî em bêjin kêfxweş bûn. Wisa em bêjin hêviyekî wan hebû ku bi hev re bi hemû pêkhateyên xwe di nav de jin jî cihê xwe bigirin û Sûriyeke em bêjin pirreng mafê hemû pêkhateyan, mafê jin em bêjin demokrat bira bi ser wekheviyê ava bikin. Lê gelek gav hatin avêtin ev tişt xwanê nekir yanî. Mesela em bêjin ji gava herî dawî gava Meclisi Şe'b û ez li vir diaxivim bêhtir bi aliyê jinê de yanî. Meselen jinên Sûrî gelek ked dan. Jinên Sûrî jinên herî ku em bêjin berxwe dan. Yanî kesên ku ji destpêkê banga azadiyê kirin, berî xwe dan qadan. Rûxmî ku meselen wê dema hanê rejîma Esed rejîmek xurt bû yanî ser erdê gelekî xurt bû. Rûxmî ku tirs hebû yanî belkî zilam li mala diman jin derdiketin qadan û banga azadiyê dikirin, banga wekheviyê dikirin, banga mafên xwe dikirin. Ji ber ku esas bi rastî jin di di 50 salên ku em bêjin rejîma Esed û Be'es hukm dikir bêmaf bû, bênerîn bû, îşkence derheqê wê dihatin kirin. Heta îşkencên destûrî yanî me dît qanûnê el-ehwal el-şexsiyê de merûf bû, jin tê de îşkence dibûn. Îtîhadên nîsaî hatibû avakirin ema ev îtîhadên nîsaî bi jinê dibir aliyekî din. Yanî ne di aliyê siyasî de, ne di aliyê ku cihê xwe di em bêjin mewaqe sun'il qerar de bigire tune bû. Jin di bir di aliyê xeyatêtbûnê de bû, di aliyê kofêrtiyê de bû. Yanî bi rastî jî jin kêm dikir. Dema ku ev şoreş dest pê kir, jin derketin qanda, banga azadiyê kirin, banga wekheviyê dikir û gelek jin jî em bêjin di tezahurata, di em bêjin em bêjin hepsên rejîma Esed yanî jiyana xwe ji dest dan yanî. Dema ku em bêjin ev rejîm hilweşiya me dît yanî li Seyidnaya û her wekî din ev jin çawa derdiketin ji hepsa û zarokê wan hebûn yanî. Bi rastî jî ev jin kedek mezin dan û şoreşgertiyeke mezin kirin. Û hêviyek wan hebû ku wê rojek ji rojan Sûriyeke demokrat, pirreng yanî ser esasê muwatana mutesawiyê bê avakirin. Lê ev tişt nebû. Yanî bi rastî jî îroj li gorî tewasulatê me bi jinên Sûrî bêhêviyek heye. Em bêjin şikenandinek heye. Bêmoral in. Ji ber ku gelek gav hatin avêtin jin cihê xwe têd negirt. Yanî gava herî talî em bêjin Meclisi Şe'b nisbeta jin nisbeteke pir xwecûl bû. Yanî me ahqwa yanî heta em bêjin di dîmena em wek jinên Sûrî dema ku me wê dîmenê Meclisi Şe'b û rûniştina wan didît me tenê didît jinek li vir bû, jinek li wir bû, jinek aqwa bi me bi êş bû. Ji ber ku ev ne ne hêviyê me bûn ku em Sûriyekî em ava bikin. Ya duyem heta roja îro di aliyê destûrî de mafê jin nehatiye kirin. Yanî destûrek hatiye nivîsandin, ev destûr ne bi bi em bêjin destê jinê, bi nerînên jinê hatiye nivîsandin. Destûrekî bi aqliyekî zikûrî hatiye nivîsandin, destûrekî mafê jin tê de nadaminîne, tê te tine. Destûrekî ku heta niha Qanûn tê de di em bêjin parastina jin nehatî kirin. Yanî niha em dibînin halatê qetilkirinê li daxil derheqê jina de çi ye? Halatê revandinê derheqê jina de çi ye? Meselen me dît ew Beyt-il Exewat. Yanî mesela me dî ew keçika ku çû Beyt-il Exewat. Beyt-il Exewat çi ye? Heta niha ez wek jinekî Sûrî em nizanim. Hemû jinên Sûrî ev pirs di serê wan de ye. Ev Beyt-il Exewat çi ye? Kî tê de ye? Bi çi rengî ye? Ji aliyê kî ye? Ev hemû pirs in. Gerek em wek jin mafekî me heye ku em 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 bersivekê bibînin. Û ev bersiv kî gerek bi me de? Ev bersiv gerek bi rastî jî kesên berpirsyar wekî hikûmeta demkî derkevin û bêjin ev Beyt-il Exewat wisa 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 ye yanî. Ji ber ku ji mafê me ye ku em nas bikin. Heta niha em bêjin qanûnek tune ku mafê jin bideminîne ku di cihê xwe di di cihên berpirsyariyê bigire. Yanî niha em dimînin hemû teyînatê ku çêdibin, hemû wizaratê ku çêdibin heta niha tenê jinek wezîre ye. Wekî din hemû zilam e. Ev tê wateya ku bi rastî jî em bêjin mafê jin di di cem vê hikûmeta demkî de nîne. Tiştekî tune mustelehê mafê jin cem wan. Di di gelek aliya bi rastî jî jin em bêjin cihê xwe nagirin. Yek jê esasî niha em dibînin ev hala siyasî ya ku heyî li ser em bêjin erdê Sûriyê yanî heta niha Ev dengê jinên siyasî derneketiye. Ji ber ku bi rastî jî bi tirs in. Yanî ne tenê em bêjin tirs in ku jiyana siyasî bê tefîlkirin li ser erda Sûriyeyê na, di aliyekî din jî ji dengê jinên siyasetmedar ditirsin. Ji ber wê jî ew naxwazin ku Jin derbasî ne qada siyasî bive, ne qadên îdarî bivin, ne qadên destûrî bivin. Ev jî bi rastî jî gelek gav gerek em bavêjin. Gava a herî yekem di nerîna me de ku jin di aliyê destûrê de mafê xwe bidominîne û ne mafekî em bêjin tenê şiklî be. Na, ev maf bê tefeîlkirin li ser erdê Sûriyê. Yanî em dibînin heta niha zêdetirî salek destûr hatiye nivîsandin. Ema ka ev qewanînê ku hatiye fe'landin? Tu qanûn tune ye. Yanî tê wateya ku wekî destûra 2012 û destûrên dîtir in yanî tenê şiklî ne. Ema di ala erdil waqe tiştekî tune. Fe ji ber wê gerek dengê jinên Sûrî di vê aliyê hanê de pir xurt be û gerek nerînên jinên Sûrî bê girtin di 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 em bêjin nivîsa vî destûrê hanê de. Ji ber ku em zanin destûr ew tehdîd dike şiklê dewletê bi çi rengî be, tenzîma dewletê bi çi rengî be, mafên em bêjin gel, milet û her wekî din ev destûr hikûm dike yanî. Fe gerek ji destpêkê de yanî mafê me yê destûrî di destûr de hebe û ne tenê şiklî be, fi'lî be. Yanî gerek muwatene mutesawiye bête fi'îlkirin, gerek destdirêjî neyê kirin, gerek jin ji ji zarokê xwe mehrûm nebin. Heta niha em dibînin jinên Sûrî ji zarokê xwe mehrûm dibin. Yanî bav ji xwe dibîne heq ku ew zarok ji dayika wî bibe û ti heqê wî tune yanî heta em bêjin di aliyê şer'î de ti heqê wî tune ama ew li gorî dibînin na ev eqliyet gerek zarok yê bavê xwe be. Ev gerek em ser kar bikin. Heta niha mesela. Jin lêdan dixwe ji aliyê em bêjin bavê xwe, birayê xwe her wekî din ev e jî gerek em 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 qanûnekî deynin ku em bi rastî jî em ev tişt li ber vê hişmendiya hanê em bigirin yanî. Ya suyem bi rastî gerek yanî tiştekî biêşe dema ku em dibînin icûrê jin ne wek icûrê zilama ye. Ev tiştekî ji bo me pir biêşe. Yanî em dibînin ku dema ku em dibên Sûriyeke radibe ser muwatanê me mutesawî gerek berî wê berî gişî icûr mutesawî bin. Ji ber ku jin tikê masiyê wê tune wek ew jin kar dike ew zilam jî kar dike û di nerîna me de bi rastî jin bêhtir kar dike. Yanî jin kar bêhtir xizmetê bike, jin kar bêhtir biqedimîne yanî fe gerek ev jî em em helekê yanî çareseriyekê jêr bibînin. Her wekî din ji mafê jinê ye ku di mawaqa senan û qerar de be. Yanî ji mafê jinê ye ku di di wezîre be. Ji mafê ji mafê jinê ye ku di lijna destûrî de ye ku wê bê nivîsandin jin tê de hebin. Ji mafê jinê ye ku em bêjin ji zêdeyî 40 û 50 ji sedî di di meclisa şe'b de bû û her wekî din yanî meclisekî şe'b em bibînin niha nisbeta jin 4 ji sedî ye em em yanî em wisa em pê bifikirin wê ecebe çi hikûm ji jinê re derxin da ku em bêjin parastina mafê jin bike. Ev tê wateya ku em nikarin yanî yanî dengê Sûriya dengê jinên Sûrî gerek bêhtir xurt be. Û ya herî sereke jî gerek jin cihê xwe di aliyê siyasî de bigire. Yanî bi rastî jî di salên em bêjin aloziya Sûrî ji ber ku heta niha alozî jî berdewam dike û heta niha yanî em dibînin dengê jinên Sûrî yê siyasetmedar tune. Li ser vî esasê hanê jî gerek qanûnek hebe ku jin cihê xwe di mewaqe sun'il qarar de û di jiyana siyasî de bigirin. Û bi rastî jî tecrûba me hebû yanî em wekî em bên jinên Mesedê bi îtîbar karê me siyasî ye tewasulatê me bi jinên Sûrî re hebû. Jinên Sûrî hene û yanî siyasetmedar in, şoreşger in, parastina mafê jin dikin, parastina em bêjin em bêjin hebûna xwe li ser erdê dikin. Fegerek em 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 bêjin qanûnek hebe li vî aliyê hanê parastina wan bike. Ev hemû gerek di di aliyê destûrî de em bêjin bên nivîsandin û ne tenê şiklî be li ser erdê jî bê tefeîlkirin û bi rastî jî ev yek ji hikûmeta demkî ye ku niha li Şamê ji ber ku ew niha hikûmet e, siyada Sûrî di destê wê de ye, hemû em bêjin mewaqe sun'el qerar, hemû em bêjin aliyê qedaî hemû di destê wê de ye, fe ev ji wan tê xwestin ku ev qewanînana hemû tefeîl bikin da ku em bên jin karibe rehet jiyan bike, yanî jinên Sûrî piştî ehqa sal ji ji em bêjin êşê gerek êdî hêdî hêdî ber bi mafê xwe biçin û mafê xwe bi dest bixin ne dîsa em yanî bi rastî jî niha tefkîrekî jinên Sûrî çî heye û em ê dîsa em ê gaveka gava yekê bavêjin rûxmî ku me gelek gav avêt yanî em bêjin nimûne jinên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê eqdekî wan ê îctîmaî taybet ê jin hebû. Çi merakuz em bêjin, navend em bêjin 50 ji setî kota wan hebû. Nîzamê hevserokatiyê hebû. Gerek em parastina van destkeftiyana bikin yanî. Quwetek me niha li ser erdê heye yekîneyên parastina jin YPJ. Ev quwet yanî di nerîna min de îhtiyacê wê di vê dema hanê heye bêhtirî her wextê. Bi rastî jî YPJ karîbû em bêjin gelek jin ji destê DAIŞ'ê xelas bike. Jinên DAIŞ'ê bi xwe xelas kir yanî di aliyê tefkîrî de, di aliyê nîdalî de belkî gelek tehediyat hebûn, gelek pirsgirêk derketin pêşiya wan lê me karîbû guhertinek pir çêkirana. Me karîbû jinên em bêjin wan bajara ji ji destê DAIŞ'ê xelas kin. Ev jî yanî YPJ bi bi vê muhima hanê re bû. YPJ karîbû em bêjin parastina jinên li vir bike yanî fe ji ber wê niha em dibînin ku gerek YPJ jî hebûnekî wê hebe di nava cêşa Sûrî de ji ber ku hebûna YPJ ew tê wateya hebûna jinên Sûrî yanî û YPJ ne tenê em bêjin parastina jinên vir dike na muhima wê esasê ew parastina jinên hemû Sûrî bike. Û bi rastî jî ev bangek heye yanî ji ber ku îro jinên Sûrî metirsiyê wan hene û em dibînin tiştê ku tê serê Sûriye. Rewşek xeter e. Rewşek bi êş e dema ku em dibînin zarokek 10 salî tê tecawizkirin ji aliyê apê xwe û tê qetilkirin ji aliyê bavê xwe. Em bêjin em dibînin mesela gelek halem em dibînin li daxilê Sûrî zarok dema ku çêdibin wan datînin ber deriyê camiya ber deriyê nav qirêjê ev jî me dît yanî û ev bi rastî jî mijarin bi êş in. Sedema wê esasî çi ye ku alozî heta niha berdewam e. Nebûna qanûnê berdewam e. Yanî qanûn gerek ne tenê em bêjin derheqê jinê jî hebe. Gerek derheqê van zaroka hebe. Yanî heta niha em dibînin em gihatin astekê ku heta zarok bêmaf in. Heta zarok tên qetilkirin. Heta zarok tên tecawizkirin. Ev tê wateya ku bi rastî jî feletanekî emnî heye. Ev feletanê emnî ji aliyê kesên ku siyada Sûrî birêve dibin gerek ew ev vê qanûna hanê derxin. Yanî temam berê ev ev tişt hebûn. Me digot em bêjin nîzamê Sûrî yê ku heyî hilwişiyayê nikare em bêjin ev debit bike. Lê niha îro em dibînin em di merheleyeke întîqalî de ne. Ev merhela întîqalî du sal jê çû. Merhela întîqalî ji xwe çar sal e, du sal me. Eceba di van du sala de em karin gav bavêjin? Em karin hêviyek me heye ku em parastina van jina bikin ya em parastina van zaroka bikin? Bi rastî jî yanî got nerînê me heta niha qanûn tune. Ev tê wateya ku em bêjin alozî li Sûrî berdewam e û aloziya esasî ew aloziya emnî ye ya em bêjin qanûn tune ya dîtir jî ev aloziya iqtîsadî ye. Di daxilê Sûrî de Her kes silah di destî wî de ye. Her kes ji xwe re dibîne mafe, mafî wî heye ku însanekî qetil bike, ku zarokekî qetil bike. Ev tê wateya ku bi rastî gelek gav lazim e. Gava yekê gerek gavekî qanûnî be, gava dida gerek gavekî emnî be, gava siya gerek gavekî iqtîsadî be da ku em bi rastî jî em karibin alîkarî bidin. Ev kesên ku dikevin pirsgirêka taybet em bêjin di di em bêjin di aliyê qetilkirinê û tecawizkirinê em karibin parastina mafê jin û zaroka bikin. Em dibînin jinên Sûrî di xeteriyeke cidî de jiyan dikin. Yanî mafê wan di her warî de tune. Ne em bêjin di aliyê em bêjin siyasî de maf heye. Ne di aliyê îdarî de maf heye, ne di aliyê qanûnî de maf heye. Xwesteka me heye ku jinên Sûrî hemû li hev kom bikin, li ser maseyekê rûnên, mijarê xwe bi rengekî cidî nîqaş bikin. Ji ber ku bi rastî jî hêviyên jinên Sûrî hebûn ku karibin em bêjin dewletek li ser esasê muwatanê mutesewiyê, li ser esasê edaletê ava bikin. Û bi rastî jî jinên Sûrî karin vê gava hanê biavêjin û xwe bi rêxistin bikin. Yanî îro roj em hewcedarê ku em tehalûfatê nesewî li ser erdê Sûriyê çêkin, ne tenê li jinên Sûrî ê daxil heta jinên Sûrî ê ji derveyî welat gerek berê xwe bidin Sûriyê û karibin kar bikin ji ber ku bi rastî jî Sûrî bajarekî em bêjin dewletekî menkûb bû. Yanî di her warî de pirsgirêk hebû. Îro rejîma Esed ket, îro hikûmetek demkî heye kar dike. Lê bi rastî jî gerek daha bêhtir em wek jinên Sûrî em werin, em li hev kom bibin, em îstratîjiya xwe ya nesewî em em binivîsînin, di her warî de em kar bikin û destpêkê de em di warê xwe ê qanûnî û destûrî de em mafê xwe bi dest bixin ji ber ku heger em vî mafê hanê em bi dest nexin bi rastî jî dîsa em ê vegerin gava yekê ya ku me pê dest pê kir û îro jî bi rastî jî gerek jinên Sûrî hemû bi yek dengî banga em bêjin rola xwe çi di mewaqe sun'el qerar de çi di jiyana siyasî de ji ber ku niha dengî jinên Sûrî hêdî hêdî winda dibe. Fegerek em kar bikin da ku em daha em em bêjin em mafê xwe jî bi dest bixin û em hudûra xwe jî. Em bêjin bi dest bixin leno heta hidûr heta şiklê jin em êdî êdî wenda dikin û me dî em bêjin em bêjin rûniştina Meclisi Şe'b bi çi rengî bû û gelek gav hatin avêtin jin her û her dûr bû yanî. Xwesteka me ji jinên Sûrî ku em êdî em dest bi tehalûfatê nesewî bikin û em karibin kar bikin da ku em Sûriyek li ser esasê wekheviyê, li ser esasê edaletê, li ser esasê em bêjin mafê jin, mafê zaroka, mafê pêkhatiyên Sûrî em hemû bi dest bixin û bi rastî jî ev dem dema me ye ku em bi hev ir karibin kar bikin yanî.